Ne tevin yek buy u li ser zimanê şandeyê wê Stîvan Dîmistora roja li darxistina Kongira Cinefê raghand û dê di 29 vê heyvê de li dar bikeve. Lê hîn dijberiya Sûriyê dibêje ew di danûstandinan de bi rejîma Sûrî re nakin ta got biryarên Cinefa yek di sala 2012 de pêk werin. Gotiva desthilatdariyeke veguhestî bê rejîma Esed were ava kirin. Encûmena Sûriya Îslamî di daxuyaniyekê de diyar kirin ku ew ji dev pênc xalan bernadin. Gotiva rejîma Sûrî û Bashar el-Esed ji dev desthilatdariyê bertin û werin mahkûm kirin. Û ev yek têwateya got desthilatdariyeke veguhestî bêsaziyên bi ser rejîma Sûrî ve werin ava kirin. Û diva hemû hêzên beyanî û milîşiyên got şer li ser zemîna Sûriyê dikin derkevin. Her wiha gotiva dorpêç li ser hejmarek bajarên Sûriyê werin rakirin û diva agirbestek li tevahiya Sûriyê pêk were. Di heman babetê de berdevkê fermiyê bi navê Encûmena Îslamî Ahmed Seîd ji şandeya danûstandinên Kongira Cinêv xwest gona ba ew dibin zexta navnetewî li ser hin xalan razî bibin ji bo mafên wan di dawî de wenda nebe. Li hêleke din jî tevgera Ahrar Eşam di daxuyaniyekê de diyar kirin gotê ew piştgiriya operasyonên siyasî bikin lê bêmirc got armancên şoreşa Sûriyê pêk werin. Her wisa hin siyasetmedarên Sûriyê jî bang li şandeya dijberiya Sûriyê kirin û ji wan re gotin neçin Cinefê ta got mafê gelê Sûrî pêk neyên. Di roj li ser Kongirê Cinefê mana û çavên cîhanê bi tevahî û yên Sûriyê bi taybetî li Kongira bê wê nûnerên wan di Kongir de karîbên tiştekî ve ser bixin yan dê destvala vegerin.